Bo yekem car li Rojavayê Kurdistanê navendek ji bo doblajê hatiye vekirin di bin navê Navenda Kom ya Doblajê ku li bajarê Qamişloyê ye. Armanc ew e ku berhemên hunerî û sînemayî bi zimanê Kurdî pêşkêş bike û naverokê ji bo zarok û temaşevanên Kurd bi giştî berhem bîne. Ji bo ku em zêdetir li ser karê vê navendê rawestin, rêveberê Navenda Kom ya Doblajê Lazar Elî ji Qamişlo mêvanê min e. Birêz Lazar dembaş pîroz be navenda we. Dembaş ez gelek spas dikim. Hûn çend kes in ku bi vî karî rabûne û armanca serekî ya damezrandina vê navendê çi ye? Belê em grûbek ji ciwanan e yê rojavayî ne. Projeya me hîn ji 2012 ve me dixwest em pêk bênin. Lê tiştê ku çêbûyî di mintiqê de rewşa ku em tê derbas bûyî hat hate ecilandin. Weke mintiqa weke hûn jî dibînin zimanê min zimanê min yanî kurdiya min şikestî ye. Vêca pêwîst bû ji bo ku zimanê kesê gelekî wek me hene ciwan in ji eflama û ji televîzyona ziman nedî yê beyanî girtin ji zimanê dayikî bêhtir fêr bûn. Êm ez du zimanê dî zanim bêhtir zimanê xwe yê kurdî. Ev pêwîstiya wê armanca me ku ew bû ku kesê me ev ciwanê me di wextekî de li filma li rêza filma li filmkartona li ênemî di riya vanakê re hem zimanê xwe bêhtir bigirin hem jî nêzîkî bêhtir biarifin ser. Navenda we dixwaze kîjan cûrên berheman zêdetir doblaj bike? Ême yê giştî vekirî bê wek min gotî te bi heme awaya belgefilm bê rêzefilm bên filam karton bê çi bê em ê hemû ka wergirin kurdî û em ê doblaj bikin. Û armanca me sereke em zimanê xwe yanî em vê dekê çîk bikin bêhtir bigihin xelkê. Wek hûn jî zanin yani niha kê sînema kurdî pêş dikeve qenalê me yê zêde divebin. Parçek jê jî em tê de rola xwe bigirin. Ji van û nihakê divê beşê doblajê jî bêhtir xurt bê. Ev qenalê me hacetê wa belge filma hebe, berêza filma hebe, filma hebe. Em jî vê dimnê vê projeya ha de divê divê heceya te ha em dagirin. Baş e. Îca fikra damezrandina vê navendê te got ji sala 2012 dest pê kiriye. Lê çima ew qasî Aha, tê ji min re bibêje ka fikre çawa ye û vê jî bibêje çima ew qasî dirêj kir heta ku we projeya xwe cîbicî kir. Tamam. Hîn 2012 bû ez û hevalê xwelat Mesûd çû rehmetê Mehsin bû gelek navê dî hene bibirînin. Em li hev rûniştin û me erebî çêdike. Yanî rastî me li Şamê kar dikir. Me got çima ê me jî nebê, çima ê kurdî nebê. Di hingî de me xwest em çêbikin, ava bikin qenaleke pir bi nav û deng dixwest wî demê de beşekî kurdî vekê. Me got em karan çêbikin li Qamişlo bê. Hem jî em karin li Hewlêr û li Amedê jî têkiliya çêbikin û bi zimanê dî jî em çêbikin ê kurdî zaravên dî. Di hingî de me xwest em çêbikin lê wert DAIŞ û alo tiştê got Sûrî tê de bas bû Iraq jî tê de taybetî Kurd em gelkî pê tesîr dibûn vêje mintiqa me diket her Me dixwest em gavekê bidin diket alozîkê de şerek ser me diqewimî mecbûr diman em piçikî biajlên û ji alîkî dî ve jî weke min gotî demek ji me divabû me nikarîbû bi tena xwe bikin. Hin bi hin heta me xwe di ser hev de da û ana nihakê ez û diya û Rênasin û Rûmete û hevalên me êdî hene gelek hene me destê xwe xist destê hev de û me ev proje pêk anî. û inşallah jî niha dîsa rola Piştevaniyek ji saziyeke fermî ji rêxistinên navdewletî heye? Aha. Na na kesek nîna em tenê taybet in. Pêşke yanî em jî dixwazin sibî ev rola qenatê me tê. Me cihê xwe kir me hêlînek ava kir ji bo vî karî. Ji ba va ciwanê hat tozê wî pir in. Yanî em îro em perwerda em didin Yeqîn bik nêzîkî 50 kesî dixwazin tevlî me ji milê lîstikvaniyê, endeziyariya deng, ji aliyê mêksê ve ev hemû gelek ji wan hene ji vî karî hez dikin dixwazin. Tê de rolekê bigirin. Lê em karin me hêlîn ava kir. Lê spî qenalê me divê ew proja biqedimêne, em ji wa kar bikin, rêze filma ji wa çêbikin, filma çêbikin. Hingî em karin bêhtir hin bi hin em proja xwe ferate bikin. Em du stûdyoya dest pê kiriye, lê armanca me em demê pêş de em bigihin zêdeyî 10 stûdyoya. Baş e, yanî niha du stûdyoyê we amede ne, hûn kar tê de dikin. A niha ke hîn tika em hîn merhela perwerdeyê de ne, em weşa didin. Weşa tê tedrîbî ne, me mamoste ne beyanî jî anîne maalesef ê ku mixabin ê kurd vî alî de pir kêm in. Yeka bin perwerdeyê bidin. Tiştekî destpêkî ye me mecbûr man beyaniya bênin. Lê dîsa jî em hîn bi hîn dimeşin û Înşallah nîzîk demeke nîzîk de gav nexweş em ê bavêjin. Yanî perwerde ji bo karmendên ku li cem we di projeya we de kar dike yan jî ji bo kesên ku dê lîstikvaniyê bikin û dê dengan tomar bikin çawa? Ji bo hemî ye. Me ji milê teknîkî ve da ê derhêneriyê, ji milê endezyariya deng û ji milê miksê me ew jî dan û yê lîstikvaniyê jî em din. Ê lîstikvaniyê jî tey doblaj taybetmendiyê wê hene ne wek dengê sînema de ya di di ragihandinê de ya. Çek taybetmendiyê wê hene em xelkê lîstikvan em fêrî wê dikin. Baş e. Di doblajê de hûn tenê zimanê kurdî dê bi kar bînin mane û zimanê kurdî tenê zaraveya kurmancî ye yan çawa ye plana we? Plana me destpêkê ziravê kurmancî bê lê hin bi hin wek min gotî te armanca me em bigihin zêdeyî deh stûdyoa. Hingî de em kabin ziravê dî jî em Baş e. Aha. Belê. Pir baş e. Îca hûn li ser kîjan pîvanan filman û zincîre filman hildibijêrin? Ew ev nihakê ser em çawa peymana navbera me û qenala ku cihê jê bê ew gorî wê nake. Mînak em bêjin Rûdaw hinek di şertê û mercê wê hene dixwaze ku tê dakirin em gorî wê nake ya. Û ya herî wesen ji bo me tiştekî nêzîkî ti mileta nebe, erqa nebe. Ev divê keskî neşkênê tê de ev cem me xetê sor in. Û wekî dî jî civaka me, civaka me çi qebûl dike, çi qebûl nake ev jî tê de dora xwe bilîzê helbet. Û gorî pîvanên yanî rewşa me ekîd em ji dijminê xwe kerna, dijminê zimanê xwe em bêjin. Yan kesekî nexwaz bê ji me 100% em jê kar nakin. Hûn plan dikin ku paşê naverokeke kurdî ya resen ca rêze film be, film be, animation be berhem bînin? Yan tenê doblajê hûn nê bikin? Na helbet ew heye bes wek min gotî te yanî proje gelkî mezin e em beşek jê ne kes nedî jê hene şirket nedî hene berî demekê şirketa rock jî vê dê vebû ew jî ji milê sînema de bû gelek şirketê dî hebûn dixwestin va tişta bikin em hemî bi hev re em ê hevdû kar bînin ême em tenê wê bi doblajê bin lê erkayî ji me bê xwestin heta ji bo çi qenalê bê jî bixwazin fîça çêkin mix ji wa bê xwestin miksaja deng em karin va xizmeta ji hevalê xwe jî û ji dostê xwe biqedimînin. Yanî xizmetê me hebê hevkarî hebê bi gelek aliya lê gelek jê kar hevkarî jê tê xwestin û em jî ji milê deng ve çi alîkarî ji alî me bê xwestin em hazir in. Yekem berhema ku dê ji stûdyoyê we yê kom derbikeve çi ye? Hîn belî nebû rastî em wê bêhnin ji demê re. Belî nebû yan tu naxwazî eşkere bikî? Na hîn belî nebû yanî em têstek ji me hatî dibê got erê kirin hingî em karin. Tê ew dixwazin şertê qenala ev heye. Baş e. Hûn ê giringiyeke zêdetir bidin kîjan çînê yanî di berheman de? Zêdetir ji bo zarokan animation be bi taybetî tu dizanî yanî di cîhana bi taybetî li Rojavayê Kurdistanê zêdetir eflam kertonên ku hene bi zimanê erebî ne ne bi kurdî ne. Rast e ew jî yê beşek jê bê. Lê qenanê me yê zaroka jî hene mînak Zarok TV heye ew jî tiştekî xweş diqedîn pêşkeş dikin. Ê me ji bo me vekiriye. Na ew wek min gotî te tiştek me da bas bû dema em Şamê ciwan me dîtin digot bavê me û kalê me Kurd bû. Me digot çima hûn ne Kurd in? Digot na em Kurdî naaxivin. Ev ciwan jî hene, ev ciwanên ji 14 salî heta em bêjin digihê 20 û çend salî ev jî fîek heye, rêze film bên, belge film bên, ênê wî bê ew jî pêwîst e. Yanî ji bo wa ciwana jî em wa jî hedef digirin. Em timî em yan çin zarok e yan çinê mezin ew fîa ha jî heye divê yek guh bidê wa ew jî tên ji bîr kirin û hîn mî jî wa jî ji bo zimanê wa vekiriye yanî ji bo ê zimanê xwe ji bîr kê xwe ji bîr dike yanî netewa xwe jî winda dike. Hûn ê derfetên kar bo çend kesan peyda bikin li Qamişlo bi vê projeyê li gorî texmîna we? Got yanî helbet heye ji bigihê ji ser zêdeyî deha heta bigihê 50 kesî û belkî bigihê sedî. Yanî her lîstikvan çiqa zêde bê, çiqa proje zêde bin, wilqa keramet jê li gerek dibin. Bes halê hazir nêzîkî deha kan em ê dest pê bikin. Lê gorêza film çêbû nêzî 50 lîstikvanî tê de cî bigirin. Her serkeftî bin. Gelekî spas jî bo te. Birêz Lazar Elî ji Qamişlo tu li gel me bûyî tu mêvanê me bûyî. Gelek spas dikim. Saet xweş. Her hebî.